Guhdar û şopînerên Radyo Bûyer FM çi kesên li me guhdar dikin li ser 103.5 her wisa yên temaşeyî me dikin diriya rûpela me re Bûyer Erebî beyanî baş were. Beşa xwe yê hevpeyvînî ji gulava sibehê em ê bidin destpêkirin. Îro jî em ê behsa fitrên meha Remezanê bikin ku Kongra Îslama Demokratîk e fitrên meha Remezanê destnîşan kiriye. Ji bo em bêhtir nas bikin, ji xwe bi 15,000 wereqeyên sûrî fitrên meha Remezanê hatiye destnîşankirin. Bêhtir zanyarî û agahî li ser vê mijarê birêz Mazin Harûnî, Seydayê Mazin wê li gel me be ku cêgerê Kongra Îslama Demokratîk e, diriya telefoniya re jî wê mêvanê me be. Roj baş. Roj baş serçavê. Spas te bi xêr û roj baş û spas ji bo vê derfetê. Destpêkê em behsa fitrên meha Remezanê bikin. Li gorî çi pîvanan we zekata fitrê gelo destnîşan kiriye? Sibha we jî bi xêr bê û ya çi kesê niha li me guhdar jî dikin sibha we xêr bê, Remezana we pîroz bê. Belê. Xwedê rojiya we teva qebûl bike. Pîvana Zekat el-Fitr yan jî zikata meha Remezanê te dît şerîetê hemû tişt de niqdê esasî hene. Niqdê esasî çi ye? Zêr û zîv e. Belê. Divane ev pîvan e. Pîvana hemû zikat e. Pîvana hemû wek bêjê tu bêjê tu malekî tu derxê pîvana esasî ev in. Ewraqê niqdî em bêjin pera yê dîtir hemû bi vêna têne Vê têne pîvandin. Lê belê heger zikata tiştekî dîtir bê bi sinfê xwe tê pîvan. Lê pîvana neqid zîv û zêr e. Ji ber wilê jî niha zekatil fitr vê carê ne pîvana zîv û zêr e. Zekatil fitr pîvana wê na em bêjin xalib qûtil beled li cem şafiiya em behsê bikin. Niha xalib qûtil beled li cem me çi ye? Sa' min xalib qûtil beled. Sa' jî hatiye qedirandin bi pîvana nû. Em dikare bêje nêzî du kêlo û nîv genim. Xalib Qûtil Beled li cem min hek genim e. Li cem xeyrî me mumkin e qûtê wana tişteke dî bê. Mesela ev bajar yan jî dewletê Cunûb Şerq Asya wa dira Xalib Qûtil Beled li cem wana birinc e ne genim e. Ê me jî pîvan me genim me pîvaya. Du kêlo nîv me qedirandiya, gorî rêveberiya xwe ser par genim kirî, bûsimê çûyî genim kirî. Mesela em bijin tona kîloa genim 43 sente hate kirîn, dikarê bijê nîzîka 5000 navbera pênc 6000 ê Sûrî de yanî kîloa genim wilo çû. Be jî hesab kir me got di wê navê de yanî 15 hezarê Sûrî wê baş bê ke hed edna yanî rêjeya herî kêm. 15 lêreyê Sûrî. Lê heger însanekî muqtedir bê, însanekî halî wî xweş bê, însanekî îmkanî wî pir bin, baş bin, karibê zêdetir bide jî Xwedê xêra wî binivîsê. Evna jî me muraata halê feqîra tê de kiriye rastî yanî ji ber zekatel fitr li cem mezahibê me piraniya mezahibê me bi taybet mezhebê Şafiî wacib e ser hemû kesî heta yê qûtê roj û şeva wî hebê li cem Zekat el fitr ser wacib e li cem me Şafiî ye. Miqdara wê li gorî qûtê bajar tê destnîşankirin. Wekî te got kulmek genim. Na sa. Sa di kîlo nîv in. Bes em bêjin kefare dibêje mud. Kefare bêje muddeke. Mud jî çi kîlo yanî kulmek e yanî. Belê. 15,000 wereqeyên Sûrî ev tenê rêjeya herî kêm yê bixwaz zêdetir heta çiqasî gelo kare bide? Wellahî ku jê were heta sed hezarî jî bide bila bide. Înşallah milyonekî bide. Kêfa xwe ye yanî xêrek e û hed jê re tune ye. Yanî em nikarin bêjin wella xêr hed jê re heye. Madem muqtedir e karê çiqasî bide bila texsîr neke. Yanî ji ber niha gorî pîvanê şerîetê gorî Sefa şerîetê, gorî fêmkirin û fikrê şerîetê û fêmkirina me ji hedîsê Pêxember aleyhî selatû weselam û ayetê pirtûka pîroz, zekat navê ji mefhûmê zimanê erebî de jî zekat ji nema hatiye. Nema yanî zêdebûn hatiye. Pêxember jî aleyhî selatû weselam dibêje, Ma neqesat sedeqetun min mal. Yanî sedeqa tu carî ji mal kêm nekiriye. Yanî tersê wêne, eksê wêne sedeqa mal zêde dike, pir dike, bereketê têxê tê de, xêrê têxê tê de. Fe di wî mefhûmî de, di wê felsefê de. Em dibêjin çiqasî karibê bidê xwe neşkênê, xwe pê deyndar nexê, zêdeyî barê xwe nerajiyê de, temam îdî madem ne di asta tengasiyê de ya, îdî bi kêfa xwe ye yanî. Baş e Seyda ger em behsa hukmê dana zekata fitrê bikin gelo? Hukmê zekata fitrê min got, min got li cem me Şafiiya bi taybet yanî yê qûtê roj û şeva wîna li cem hebe wacib e divê bidê. Wacib e ser her kesî. Elesseğîrî welkebîr. Elesseğîrî welkebîr. Yanî heta dibêjin ê berî mêja eydê ji ciya xwe qut bibe yanî werê dinyayê berî mêja eydê bê zekata fitra wî jî derdikeve. Heta qewlekî mewlû jî heye. Mezahibê dîtir de jî yanî. Bes te dî îxtîlaf heye. Mesela cem ehnafa hinekî siviktir e ji cem şafiiya. Gelek hene dibe ku fitrê xwe bidin malbat yan xizmên xwe gelo ev dibe yan na? Di vir de jî pîvan çi ye? Dibêjin yê ku nefeqa wî na yanî mesrefa wî na li ser kesayet wacib bê, ser te wacib bê, dibê tu nikarê zekata xwe bidiyê de. Çi new'î bê, zekatil fitr bê yan zekatil mal bê yan çi bê. Meselen dê û bav wacib e li ser me em dê û bavê xwe xwedî bikin. Wacib e li ser me em infaqê li ser wa bikin. Fe nabê em zekata malê xwe bidine wana. Ji ber zaten divê em wa xwedî bikin. Zaten divê em bi bin barê wa de rabin. Zaten divê em nehêlin mihtac bibin. Çilo meselen tê zekata malê xwe bidiyê de. Fe pîvana esasî ew e. Lê heger bêje di vê derê de piranî milat gel dipirsê dibêje gelo xuh û bira yan jî ya bav ji zarowa re ya dê û bav ji zarowa re zaro kîjan zaro zaroyê zewicî û ji malê cihê bûyî û derketî derve. Di wê derê de jî heger bikevin bin sinfê feqîra de ez dibêjim bikevin bin sinfê feqîra de ji esnafê zekewiyê heşt bin yanî yê ku di Quranê innema sedeqatu lil fuqeraî wel mesakîn heta heşt sinfa yanî dijmêrê heger ew jî ji sinfê feqîr û miskîna bin û xarimîn bin û ibni sebîl bin yan jî ev kesê hinê bin wê çaxê zikat li wana diçê. Bi şertê ku nefeqa wana ne wacib bê ser te. Yanî tu ne mecbûr î tu nefeqa wa bikî. Wek şurûtên wê yan şert û mercên wê yî taybet hene kesên musteheqê vê zekata fitrê gelo? Şert û mercê kesê ku bigirê divê ji esnafê zekewiyê heşt bê. Ew jî innema sedeqatu lilfuqeraî welmesakîn wel'amilîne aleyha welmuellefetî qulûbuhum we fîrriqabî welgharimîne we fî sebîlillah. Ev sinfê hinê heme di nava esnaf zekewiyê heşt sinf in. Ev kese zikat li wa diçê. Kesê feqîr bê, kesê miskîn bê, kesê deyndar bê, kesê rêncber bê, kesê fî sebîlillah bê, kesê deyndar bê. Ev heme esnafê zekewî ne, ev zikat li wana diçê. Bes kesê ku zikatê didê, ez behsa zekatil fitr dikim, yê ku bidê, divê zekatil fitr divê qûtê şev û rojekî li cem hebê. Xwarin, xwarina şev û rojekî li cem wî hebê, ne mihtacê kesî bê. Heger xwarina şev û roja wîna li cem hebê, ew ê divê zikatê bidê. Û yê ku ne misteheqê zikatê bigirê jî bê, ne ji va esnafa bê, heram e bigirê. Ji ber heqê xeyrî xwe dixwê. Heqê însanekî feqîr dixwê. Heqê însanekî mihtac dixwê. Li te naçê. Tu zanê, tu halê xwe nas dikê. Tu zanê tu ne mihtac î. Perê te hena, tu muqtedir î. Însanê ji te feqîrtir hena, însanê ji te jartir hena. Lazim bê ew însane nefsa xwe karibê û zikatê negirê, bêjê bidin Kesekî dîtir ji xwe zaten ev tişta hinê mekrûmek e di bisilmantiyê de qîmetekî wê heye, Wellezîne yu'thirûne ala enfusihim welew kane bihim xesase. Seyda dibe ku ji xwe gelek kes halên wa tenik in, dibe ku 15,000 wereqeyê Sûrî taybet yek ku filet bin yan malbatên mezin bin nikaribin bidin. Malbata mezin bê heger nikaribe bide em ê vê nerînê jî em ê bidin rastî. Em karin herin ser mezhebê Ehnafa anim herin ser mezhebekî dîtir kesê ku nikaribe bidê bila nedê. Ji ber zêdetirî barê xwe tirajê terê xwe deyndar kir zekatil fitr bidê xwe deyndar neke û zekatil fitr nede. Eslen tu mihtacî. Erê. Û hinek ehadîsê pêxember hene aleyhî selatû weselam di wî dî de yanî em karin îstinasê pê bikin û em karin ji xwe re îstidlalê pê bikin. Em. Kesê ku nikaribê zekatel fitr bidê zekat ser ne wacib e, faqîdu şey'î la yu'tîhî. Dema wê kengî ye gelo dema zekata fitrê ya fitrên meha Remezanê? Zekatel fitr dema wê na ji ber wextê ku em dibêjin wacib e ser her kesî, ji roja ewila Remezanê dest pê dike heta berî mêja eydê, berî mêja cejnê, yanî berî wê na temam dikarê zekatê derxê. Mêja cejnê bû Îdî dibe sedeqek wek hemî sedeqa, îdî nabe sedeqetil fitr. Çaxa mero bide dibe ku bibêjin ev fitrê min in yan xêr e yan tiştek taybet heye. Walla ya baş innema el a'malu bin niyat. Nêhta însan di dilî wî de ya. Ez didim, ez zanim nêhta min çi ya. Ê bigirê îşî wî ji nêhta te tune ye. Ma çim ne darûrî ye tu bêjî walla aş te re malê Xwedê, aş te re zikata malê min, aş te re zekatil fitr, aş te re aş te re. Yanî ne bi darûra ye ew e. Tevlû hinek fuqehayê me yê şafiî û ulemanê me gorî pîvanê berê wan a. Yanî gotine divê bêjê de ji te re zikata malê min û ew jî bêjê min ji te qebûl kir. Yanî îcab û qebûl tê de hebê. Na em dibêjin innemel a'malu binniyat. Taban nedîn ulema pir di vê alî de jî hene yanî meselek xîlafî ye em nikarin bêjin meselê xîlafî bê demek em ê bi nerîna munasib ya eshel ya gorî demê ya ku em bêjin pîvanê wî zemanî wilo bûn yanî tiştek em bêjin normal bû tiştekî esayî bû di nav hemû kesî de bûyî rengî bû. Niha vî çaxî yanî pîvanê wêna nebûyî rengî ne. Pîvanê wêna çi ne? Pîvanê wêna innemel a'malu binniyat nêhta dilê te di zikata fitra xwe derdixî. Xilas te ew nêhte kiriya te da camêrekî te got kerem kir hediya min ji te re. Dibê. Baş e. Gelek kes ji xwe ji dervê welat hene dibe ku bixwazibin fitrê xwe bidin ew çawa dikarin fitrê xwe bidin ê bişînin vê derê li wir bidin û çiqas hatiye destnîşankirin? Te dî me ewilî de me got Xalib Qûtil Beled ne? Xalib Qûtil Beled te dî ser mezhebê me Şafiî ya divê tu Qûtil Beled bi xwe derxî. Cem ev fetwa ku em dibêjin em muqabilê wê derxin an em qîmeta wê derxin ev fetwe jî ji mezhebê Ehnafa ye. Cewaz îxrac el qîme, qîmet zekat, qîmet sinf zekewî ew me bi fetwa Ehnafa biriya. Teban piraniya xelkê jî niha bi fetwa Îmamê Ebû Henîfa dibin, fetwa Ehnafa dibin yanî. Niha meselen dewletê misilman e piraniya xwe bi vê fetwan dibin. Ji ber çê? Ji ber munasibtir e ji zeman re. Fe li wê derê jî em zekatil fitr divê em û hemû zekat jî em em her bajarekî taybetmendiyeke wî heye, her dewletekî taybetmendiyeke wî heye, her derekî wê gorî wê were eyarkirin. Niha li Ewropa jî Gorî Ewropa tê eyarkirin. Meclisê Îslamî Sûrî jî li Ewropa, tevî ew jî caliya Îslamî li wê de heye, meclisê wa Îslamî jî heye. Li wê derê qedirandin, wa qediran 10 euro û 12 euro yanî navbera 10 û 12. Yanî li wê derê heger bixwazin li wê derê feqîrin hebin, li wê derê zekata xwe ya fitr bidin 10 euroyê xwe bidin, 12 euroyê xwe bidin yan jê bişênin Feqîr li wa dira tune na yanî ew jî yanî heta tevlû hineka gotiye çênabê zekatê ji beled derxê ne em dibêjin çê dibê hineka gotiye belê çê dibê madem mihtactir hene madem feqîrtir di beledekî dîtir de hene madem wilo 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 hene temam çê dibê xirac û zekat min il beled çê dibê zekatê ti derxê ji bajêr bixwazê bişêne ji ehlê xwe bişêne ji mirovê xwe yê vê derê re. Belav kin jê re wa biwe kilênê li vê dê belav kê ser însanê feqîr û însanê mihtac. Eger em behsa kefara rojiyê bikin îsal ew çiqas we destnîşan kiriye? Kefara rojiyê jî eyn me qiyas me me kir ser zekatil fitr. Yanî ji ber niha em bêjin perê me yê Sûrî rastî aniha 15 hezarê Sûrî ma wê çi qîmetê wa heye niha. Ê kefara rojiyê jî em bêjin me ew jî got sed wek Kongra Îslama Demokratîk me ew jî got 15 hezarê Sûrî. Yanî 15 hezara ew jî ser rojê bidê. Kî ne ew kesê ku dikarin kefara xwe bidin Seyda? Ew jî femen kane minkum merîdan ew ala seferin fe iddetun min eyyamin uxer. Însanê bêje di vir de çi ye? Vê dê hinekî bikevin tefasîla de. Tefasîl çi ne? Dibêje ê nexweş bê, nexweşiyeke dayim, muzmin, la yurca bur'uhu, yanî hêviya şîfa wî na û saxbûna wî na û tenduristiya wî tune ye. Di wê derê de ew na wê fidya xwe bidê. Bes ellezî yurca bur'uhu. Di qewltê de hene. Yanî em bêjin hêviya saxbûna wî na heye. Yan jî sedeqa xwe didê û pey re qeda dikê. Yan jî na sedeqê nadê, kefarê efwan, kefara xwe nadê. Madem wek bêjin nexweşiyeke arida, rokê tayeke giran girt nikarîbû. Çend roja em bêjin gurçikî wî êşan divê avê pir vexwê meselen. Heta bi çekî baş bû, heta bi ser xwe ve hat. Ew na fe iddetun min eyyamin uxer. Remezan xilas bû, wê çaxê wê qedayê xwe bikî. Bes kefare vêce li ser wa kesê ku nikare ji binî rojî bigire. Ew kefara xwe dide. Baş e. Gelekî spas Birêz Mazin Harûnî cêgerê Hevserokatiya Kongra Îslama Demokratîk li dawî eger peyamek we hebe, gotinek we hebe û bixwazin bibêjin derya bûyerê fêm re fermo. Em gelek spas dikin û spasî digihê çi kesê ku vê saetê li me guhdar dike û li me temaşe jî dike di rêya înternetê re heger karibê li me temaşe bike. Û peyama me jî wellahî Xwedê Teala xêr û xweşiyekî ser gelê me de, ser miletê me de, aramiyekî bidê welatê me, aramiyekî bidê miletê me, aramiyekî bidê çi kesê mezlûm di dinyayê de. Xwedê Teala tengasiyê li ser hemû kesî rake. Xwedê Teala şehîdê me qebûl bike. Xwedê Teala nexweşê me û kesê birîndar Xwedê Teala teva sax bike û zulm û zordariyê jî ji dinyayê rake, aramiyekî bêxe di nav mirovahiyê giştî de jî. Hêvî û recayê me ev in û em jî pişta hev bigirin, em bi hevdu re alîkar bin, em bi hev re em bêjin derbarê hevdu re bin gorî pîvanê însaniyetê û pîvanê dînê me yê pîroz. Û Xwedê Teala ji me teva qebûl bike. Gelekî spas birêz Marin Harûnî ku li gel me bû guhdar û şopînerên Bûyer FM. Li vir jî ji xwe hevpeyvîna me bi dawî dibe lê berdewam in di beşên Gulava Sibehê de.